Bi navê Xwedê mezin û dilovan xwişk û birayê rêza silavê Xwedê li ser hingû bin. Hevalekî digote min tu biçî xemana xwe yî. Tu li wan kesê bît ku gelek xema nexwin û evê mirovê xema nexwtin pitir zewqê wî yê vekiriye û her tiştekî bê teberî dê xwit û çi xwarin bît çi fêqî bîtin. Yanî ku tê mirovê xema nexwtin yê bi zewq e û yê bi keyf e. Min ji pisyar lê kir min got ê baş ev hende sal e tu xema dixwî. Te ev dinya hemî dane ser milê dixwe, te barê xwe giran kirî, te çi zêde kiriye, te çi guhuriye, te çi fayde kiriye. Yanî xwişk û birêt rêzdar li vêre hindek tiştê hey vêt mirov xema hin ser nexwtin. Taybetî ev xelkê ku xema dixwtin gelek. Xema rabirdûyê dixwt, xema li dahatûyê dixwt. Rabirdû tişteke yê çûyî nazivirî te ve. Dihatuş tişteke hişta nehatiye, vêtin em pêkolê bikeyn, kar û kiryarê çak bigirîne ber da dihatûyê me yê baş bîtin, em hizira baş li Xwedê Teala bikeyn da dîv hizira me dihatûyê me bihêtin. Boçî em bitirsîn, boçî yanî gelek egerê diyê tên ku tirsê bixte dilê me da ku xema me zêde biketin, ber hindê yanî vêtin mirov pişta xwe bi Xwedê germ biket û pêkola biketin. Karê bijînê rêkê dirust bigirîte ber, înşeallah dê xemên mirovî sivik bin û dê mirov yê bextewer û dilşad bîtin.